Arê lana spêde baş nûkes li nava avahiya Zankoha Akrê de me diyar e ev roke ji layê Zankoha Akrê û hemahengî digel bijin Rêveberiya Mafê Mirov semînarek hatiye rêkxistin li jêr nav û nîşanê Qutabiyê Xudankar bû rahêner bijin Ebdulselam Medenî diyar e çend xulekê dîtir ev semînarê dê bi rê ve çêtin ev ca Min mêvanek heye, berpirsê ragihandina Zankoa Akrê ye, Doktor Luqman Seîd e. Ew dê bi me ronkirinê ziyatr li ser vî babetî de. Doktor eger bêye vê re spas bo vê derfetê. Doktor ev rike di li vê re ev semînara di çi hête gotin? Destpêkê gelek xêr hatin. Helbet Zankoa Akrê û zanistên kirdarî me sentereke heye dibînin senterê geşepêdana karî bi hemangî digel nivîsîngeha mafê mirovî Me Doktor Ebdulselam Medenî çalakvan û rahênerê Xudanşiyan me daxwaz kiriye ev rû semînarekê bi qutabiyet me yê di kolêj û peymangehên teknîkî ser bi Zanko Akrê pêşkêş biket li jêr navûnîşanê Qutabiye Xudankar. Me ketûsekê te di fetrê di borî de qutabiyet me hemû wext demê qutabî bin dibêjin heta em texerûc dibin hingî em dê sehkê ne karekî. Ne em dê nûke Şiyanê di doktorî dê xîbreka başa heye di vî barî de dê berçavrûniyekê dide qutabiya ku dê ji to girîngiyê bi şola xwe de bi îxtîsasê xwe de bi warê xwe de da ku li misteqbelê bi zûtirîn dem bibiye xwedankar û wek şolê te azad yan ku şolê te hur dê ji to bi dest xwe veyînî. Yanî ew jî di behsî nimûna serkeftina xwe kir. Ekîd ekîd ew jî yekî li wan kesa serkeftiye di barê xwe de. Ez xwe bi Fetreka 2006 beşdarî çalakî twî bûm. Heqîqet semînarê twî ji semînarê pir mifan e û kesekê xwe dan jiyan e û mirov şêtin yanî bi xîbra wî hey bihên te me û qutabiyet me ji mifayê lê wergirin. Doktor eger em behsê hindê bikin piştî zanko bin Akrê hatiye ragihandin heta noke senterê geşepêdanê û zanko Akrê çi bazdan û pêşveçûn dîtiye di vî biwarî de? Bi heqîqet em berdewamê li ser encamdana kar û çalakiya Bo mamosta, fermanber û qutabiyên me. Ev senterê me hey taybet e bi senterê geşepêdana karî taybet e bi qutabiyên me. Em her car çalakvanekî, kesekî çalakiya dikin, hemahengiyê dikin digel hemû rêveberiya. Ji bo wê çendê da ku qutabiyên me em bişên bikeyne xudankariyan ku welê bikin berhev bikin ka sibe biçîtin propozalê xwe yan ku teqdîmî karekî biketin şiyan hebin yan ku Xelfiyek hebîtin vê qutabiyê li ewinde de bibîte xudankar. Tu ji ber ku yanî eve nêzîkî salek û nîva Akrê bûye zanko, nûke çi rêgirî hene bi hundê meselen heta Akrê bikevîte ser pê xwe wekî zankoyê dîke bû nimûne tu bînî Soran e, Zaxo ye, Dihok e, Silêmanî ye, evane pêşveçûnê mezin bi xwe vedîtî vî warê de. Nûke çi bihête kirin bi hungo wekû Yanî zanko ji layê wezaretê ve bi hindê ku ew rêxweşkerî hebîtin bo berdewambûn li ser vî karî. Di rastî de zankoya me du sal derbas bûne li ser jiyê wê. Heqîqet pêngavê gelek gelekî di baş me bê tavêtin bi bi harikariya Wezareta Xwendina Bilind û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Di rastî de me par hercî me pêngavê Veguhastina stafê me girêbestkirina mamosta fermanberên girêbest û nûkeş xoşbextane nêzîkî 12 milyara hatiye mezextin ji bo avakirina avahiyên Serokatiya Zanko Akrê û avahiyeke taybet ji bo kolîjekê û vekirina çend beşên kolîj û beşên dî. Yanî pêngavê gelekî di başê tavitîn û înşallah li ayînde ji de me hewl û Me bernameş heye ke em hêşta Zanko Akrê berevpêş bibin. Her dûr babetî te behsê hindek beşa kir. Ew beş çi ne? Madem te yanî babete wir. Me par propozelê pênc beşa pêşkêş kir. Elhemdulillah her pênc beş hatine her çar beş hatine vekirin. Ji wan beşê jimêryarî bû. Ku hate vekirin ser Kolêja Teknîkî û beşekî dî bijinê beşê Kastînayê yan ku Zîrekiya Destkird ka yekemîn beş bû li ser astê Bahedînan me pêşkêş kir û hate vekirin xweşbextane nûke qutabiyet me hatîne wergirtin û qonaxê têkêne. Her wisa beşekê taybet me hê dibêjinê beşê Endaziyariya Bînakarî û Rêvebirina Projan ka ew yekemîn beş e li ser astê Kurdistanê û Iraqê hatiye vekirin. Her wisa. Propozelê nûke hatine hazir kir ew çi be jî? Ew propozelê nûke hatine hazir kirin me arasteyê wezaretê kiriye. Ew jî vekirina kolêja rezgeriye û vekirina kolêja yasayê ye. Me ya hemû amadekarî me xilas kirîn li zankoya me me arasteyê wezaretê kirîn. Hêviyek heye ev her du beşe sala nû bêne vekirin ev sala hîç yanî. Bi cihûd rastî cenabê diktorî Profesor Doktor Menel Îlham Serokê Zankoyê hemû cihûdê dixwe li civata zanko kirî hemû cihûdê dixwe me zextîne ji ta ku ev her du kolîje ji bêne vekirin ta ku zanko akirê dewlemend bîtin hêşta heqîqet em wan beşa wan kolîje vedikin ew ê em zanîn îstîfade ke heye bi qutabiyet me li ayînde de û û û gel naverokê zankoya me biguncin û em pitir wan beşa vedikin ew ê nûke reqbet ser heye yan ku li misteqbelê de bişêtin hemû karekî bi xwe biket. Doktor bila dûmayîk pisyar bêtin yanî hin ku çi bernameyê dîkte hene bi hindê ku çalakiyet bi vî rengê bêne rêxistin? Ev xwe me li civatê zankoyê de em daxwaza lêkolîj û peymangehê me dikin û rêveberiyê me çalakiyê xwe arasteyê civata zankoyê bikin û em wan wan çalakiya ser dikin û rezamendiyê li ser dikin û amadekariya wê dikin û em xweşbextane em heftiyane çendîn çalakiyê dikin û fel û me çalakiyê başî jî li ber heyîn em encam bidin hem bo mifawergirtin ji bo qutabiya û ji bo mamostayê me û hem bo xelkê deverê jî em van çalakiya dikin. Doktor Luqman Seîd berpirsê ragihandina Zanko Agirê zor spas bo van rakirinan. Belê lana Arî weko daxuyaniya Doktorê diyar bû ku yanî gelek babet behs kirin taybetî bi rêveçûna vê semînarê ku biryara çend xulekî dîtir bête destpêkirin. Ev rike jimareke çalakiyan sinûrê qeza Akirê yanî dê bi rê ve çin lewra yanî heta mêvan li rexê dî bigihine vê re hindekî dê gîro bitin belê biriya demjimêr 11 da rêk ev çalakiya bête destpêkirin. Min divê ez behsî babetê bikim yanî ku du sal e Zanko Akirê hatiye damezrandin piştî çendîn salên çava rêbûnê hêdî hêdî Zanko Akirê dikevîte wekî em bijîn ser sikê yan bikevîte ser binaxê xwe û ev jî bi rastî jî mandîbûn dibêt ve yanî xerciyekê zor dibêtin mîlakekê zor dibêtin heta ku zanko bikevîte ser rasta rê xwe û bişêtin wekî zankoyên dîtir yên Kurdistanê bişêtin çalakiyên bi vî rengî berdewamiyê bide tê.